Guhdar û bînerên Radyo BRFM, şopînerên bernameya Gulava Sibehê. Siba û bi xêr be, roj baş ji we hemiyan re, yên li me guhdar dêriya 103.5 re, yên temaşeyî weşana me ya zindî dikin Bûyer Erebî. Beşê xwe didin destpêkirin yê wek her çarşem ku me ji we re daye diyarkirin çîroka kurdekî serkeftî li derveyî welêt em behs dikin. Îro jî em ê behsa Ednan Mûsa bikin yê temenî 37 salî ku ji bajarê Girkêlegê yan ji gundekî bajarê Girkêlegê Rojavayê Kurdistanê Herêma Bakur û Rojhilatê Sûriyê ye ku ji 2015 ve gihîştiye Elmanyayê û ji erebeyeke firotinê ya xwarinê biçûk dikarîbû du xwaringehan damezirîne. Ji bo zêdetir em behsa pêvajoya vê koç vî koçberî yan vî kesayetî bikin çawa dikarîbû projeya xwe bi ser bixîne. Em ê sohbetê li gel birêz Ednan bikin ku di riya telîfonê re wê mêvanê me be. Siba te bi xêr. Siba te de bi xêr serçava. Ehlen û sehlen. Destpêkê em hinekî bi kurtasî pêvajoya we ya koçberiyê nas bikin. Hûn hûn dikarin çi ji me re li ser bibêjin? Xwedê koçberiya me weke ya nîvê miletê Sûrî bû piştî destpêka şerê Sûrî çêbû salekê dua û zêde bû kambax bû û yanî ber ber helekê de neçû. Îda wilo rojek tê û de saetek tê mod bijê xelas nema diqedihê divê mod derkevê. Belê. Û heyva siya 2015 min berê xwe da ji dervê welat û me hemû tişt pişt xwe hişt û me got ya Allah. Baş e. Em hinekî bi wir vegerin çaxa ku hûn gihîştine Elmanyayê we ev kar da destpêkirin berî ku hûn xwaringehên xwe damezirînin û erebeyek biçûk bawerim li ser kar dikir. Em behsa vê qonaxê bikin ji jiyana we. Destpêka hatina me ji Elmanya re yanî tişteke hebû min hûn nikarîbû bê wê xwe biherikîne ziman bû. Ji bo wilo me gelekî zanîbû no zimanê Elmanî divê ew weşî em bi kar bênin dem karibin pêş de herin. Vêce ew weşî me guh da ziman, me ziman xilas kir, me alim nas kir. Me got me vêce yanî weka normal em ê şixulin. Me hewlan biriya eno tişta em Sûrî me xwendî yan em pê şixulî em bi kar bênin. Rê gelekî dirêj bûn û wext jê re lazim bûn û yanî me jî dixwest vêce em bişixulin em bikevin heyata emelî de. Mecal gelek vekirî hebûn bes yani hecikirina me ji xwarinê re hebû çêkirina xwarinê re cewê metama re me got me dest bi meşrûekî kin eleqeyê bi xwarinê hebê. Belê. Em em li sûkê digerihan heyveke se'ê ez çûm û dihatim çi heye çi nîne elem çi dixwê çi naxwê. Di wê fetrê de Yanî tişta herî wilo elem kêfa wa jê dihatî tiştê yanî yê bi goşt bûn, bê goşt, nebatî. Li vê dibêjin wa vegîtariş. Rabû berê me deh me ceh yanî felafil hatine pêşiya me. Eno xwarineke Sûriye li Almanya elem nasî bes taze nas nakin. Me got me biriya felafila, biriya erebeke biçûçik di sûkê de em ê xwe dine naskirin. Belê. Hem jî ez ê wilo em ê sûkê fêm bikin, alimê me nas kê û em ê şixulê xwe ceribînin ka baş e an ne baş e yanî. Û felen 2017 heya wê ne me dest pê kir û wilo erebek hebû biçûçik bû yeke ser dolaba bû te karîbû tu bikişênî yanî bê bênî. Me kire ya ji bo felafla taban me guhart û me ava kir tê de û me xweşik çêkir û me av jî danî ser. Û me dest şixul kir û nîve sûka yanî ya bajarê ku em tê de navê Osnabrück e û sibeha heta esra êvara em disekinîn û em dişixulîn yanî weke eyê şixul pêşiya xwe de gelekî zehmet bû. Gelek dihatin disekinîn me ev çi ye me ev çi dikin hal û piştî cem me dixwarin weke ji xwe tiştek dîtî. Vêca digotin hevalê xwe ka werin veyek felafela çi dikê. Gelekî xweş e. Lano felafil mesela wat xwar hebûn bes evê hazir û nevê qelandî û micemed bes ji wan re dîsa diqelandin û dane wan. Ême me nû çêdikir, me taze çêdikir. Vêca gelekî tam li we hate guhartin û xweş bû. Û şixul yanî duê merhela fitra erebê de şixulê heşt heyva bû. Yanî zehmetî hebû, serma hebû, di havînê de germ bû. Lê jî me. Şixul nebû carna bes me digot em ê çin û em ê şixulin û em ê xwe dina naskirin bi wana em yanî dev jê naberdin. Gelek dihatin mesela mamosta tifla te hiqûq xwendiye dikarê tiştekî dî bikê, dikarê şixulne dî bikê, şixul zehf e, mecal tişte vekirîne. Yê min bû tehedî ji min re eno ez ez fikra xwe de binecihim û ez xwe isbat bikim yanî û felen jî elhemdulillah dem qevz pişt re avêtin yanî. Em behsa gava vekirina xwaringehê bikin. Çi bala we kişand ku xwaringehekê damezirîn destpêkê em behsa vê bikin. Piştî me dît ino şixulê me wilo baş e, alem me teqebûl kir û navê me derket li bajêr. Rabûn min got divê em vêce bikine xwaringeh. Em li dikanekê gerihan û me dît me ji derve ve û ji hundir ve jî dikora wê guhart. Me kire wilo şerqî weke dibê oryentalê ji sûrî û me vêce xwarin çêkirin ne bes felafil xwarin xwarinê yanî tebix tiştê biraştî tiştê kelandî tiştê qelandî me çêkirin û me gelekî ser tilabê cama rekizan ser tilaba qismekî mezin jî xwarina me bêgoşt bû ji bo em wana bêne cem xwe û felan jî ew jî şixulê deh heyva me li vê metamê me şixulekî gelekî baş kir navê me gelekî derket alem gelekî kêfxweş bû û îde nema rê dikanê de kir biçûçik bû teqrîben 2008 em li wir man 2018 afwan 2019 yanî metama me biçûçik bû nema rê dikir tê de me nema pê re kire der rabû yanî alem dihat û veger hat gorê nîne wilo me digot em nexweş e yanî lazim e cihê hemû kesî hebe. Belê. Rabû me dikaneke dî ji xwe re girt ew vê nîvê sûkê de bû. Sûka ya merkezî. Dikaneke mezin bû du tabiq bû 400 metr murabba bû yanî me got ev ne baş e ji me re. û felen ji bi dilekî qayîm me me yanî me eqda xwe çêkir û me dikan girt û teqrîben 40 rojî em tê de şixulîn yanî ji derve û ji hundir ve dîsa me yanî hemû ava kir ji bo wilo rengekî bidê û ev mesela metameke Sûrî ye şerqî ye û navê teban dîsa ji hinga erebê jî navê navê ji metamê Laterna bû. û ma Laterna. Mana Laterna bi almanî yanî fanûs e yanî me dixwest em bêjin ev fanûs agir jê derkeve û alem xwe hemû dora agir digirê. Yanî me dixwest em wilo bi agir yanî temsîl bikin û ev der cihek heye germ e û hûn karin werin pê xwe bigirin û bixwin û ji xwe re biştexilin. Yanî ev wilo fikre ji xwe nav hat yanî. Meyla we bêhtir li ser vî karî yanî biçûkanî hebû yan dema ku hûn welêt bûn û ev kar dikir yan piştî hûn çûn Almanyayê we ev kar hilbijart? Çêkirina xwarinê û. Wextê em li wextê li Sûrî em yanî ez li hinga sefên hêwana yanî ber xwendinê re havîna daymen em çûn ji xwe şixulîn. Ez metama gelekê şixulî bûm Şamê. û kêfa min xweş vî şixulî re hat yanî kêfa min ji xwarinê re hat ji alemê re hat wextê dixwin û kêfxweş bin yanî wilo tişteka mukewînat cem te hene û tu dikê tişteka xweş yanî ew xwarina tu dê alemê dixwin mebsût in bijne te xwarin gelekî xweş bû yanî ev wilo kêfa min ji vî yanî ji vî şiûrê re dihat ji vî hala hala eno tu tiştekî dikê û hineke dî wê tiştê dibin û pê mebsût in. Lê teban ne yanî şixulê me reîsî bû daimen tişteke canîbî bû. Lê niha li vê dê bû tişteke reîsî yanî. Û ez kêfxweş im ino bû bû şixulê min ê reîsî çêkirina xwarinê, firotina wê û îdara metamê yanî. Em behsa xwarinên hûn çêdikin birêz Ednan. Ew xwarinên sereke yên ku hûn çêdikin çi ne, cûreyên wan xwarinên gelêrî ne çi ne? Xwarinê me em çêdikin yanî sê beş in, beşek jê yanî biraştî ye dibêjinê me şawî ser fehmê û beşê dî hemû jî me xwarinê bê goşt in gelek ji wan e yê bê goşt in yê yan bê şîr û bê hêk û bê mast ew jî yanî piçekî ji nebatî bûr de ye dibêjinê de vîgan yanî muşteqatê heywanate jî tê de yîn û qismek jê tebex yanî tebexê xwarina. Wan pirax pirax hene, newê selata hene, felafil, şawirma, xwarinên hene fexara de ne wilo ser war hevîrkiriye em dikine firnê de. Yani xwarin falan gelek cem me hene û mutenewin yani yani yê goşt xwe tê û yê goşt naxwe tê û ev eglebê xwarinê me ji metbexa Şamê biribûn. Ji ber em li wê dê ez li wê dê jî yani em li wê dê jî gelekî mana mana me li wê dê Şamê jî ma biçek tesîra wê metbexê ji li min bû û ez ji wê metbexê taze fêm dikim. Ji ber gelek xwarinê me jê ji metbexa Şamê derketine. We hewl nedayî xwarinên Kurdî bi civaka Almanyayê bidin naskirin gelo? Belê xwarinên Kurdî jî hene meselan weke piraxa, weke dan, weke belûî taban weke xwarin hene tebûlê meselan ev weke dibêjin ne ji Kurda tenê ye gelek ava girêdayî ye. Lê exleba yanî weke dibêjin metbexa Şamê ye. Baş em behsa tîma bi we re kar dikin. Gelo tîma bi te re kar dikî kesên Kurd bi we re alîkar hene yan hemû biyanî ne? Yanî yê ku min re kar dike qeza. Belê. Niha cem me teqrîben 35 şixul in. 35 kes. Taban yê metbexê hemû Sûrî ne, Kurd in û yekî Ereb heye û yekî Kurdê Tirka heye û yêdî hemû ji aliyê Qamişlo û Efrînê ne. Li aliyê ji derve meselan aliyê yê servis yanî yê xidmetê Elman, Rûs in, Mesrî ne, Efrîqî ne, çi bêjim te Sînî li cem me hene, Moldavya, Romanya, Tirk hene, çî Kosta Rîka keçikek heye. Yani taban ev şixulê servis yê xidmetê gelek ji tlabê cama hene jî meselan tên bajêr dixwînin ji xwe re şixula digerin. Gelek ji bo ji bo gelekî gelekî rengerenga yani emalê me ji hemû renga hene ji hemû ola hene ji hemû bajara hene. Û tişeke gelekî xweş e nav viqa alemê de hokar bikî ew xwe jî wilo gelekî mebsût in ino çilo viqa yanî tişteke enternasyonal e ino hemû gelek alem ji gelek cihê dinyayê em bi hevdû re cihekî de ne. Em bibêjin birêz Ednan gelek belkî vê meraq bikin gelek xwaringeh li derveyî welat yan taybet ji li Almanyayê belkû hebin. Cudahiya xwaringehên we ji yê dîtir çi ne? Çi tişta ku nû li cem we heye li cem wan tune ye? Li cem me taban Almanya û bajarê me yanî mecala metaama û gelekî fere ye û gelekî weke dibêjin munafese tê de heye. Bes tiştekî dî jî xweş heye texesus heye. Yanî metamê yabanî yabanî ne, metamê îtalî îtalî ne. Yunanî Yunanî ye. Yê me em yanî metama me ya tenê ye metama Sûrî ye. Yanî weke dibêjê metameke Sûrî ye, xwarina Sûrî çêdikê ew bi nekeha Sûrî. Lano gelek jê wextê xwarina xwe çêdikin piçekî weke aya Elmana lê dikin deqê kêfa wa ji we re werê. Yanî nêzîkî tama devê wa dikin. Yê me me got no em ê xwarina Sûrî weke xwarina Sûrî çêkin û bila wilo tam bikin. Û em ê mêzênin û felen jî me xwarina Sûrî me hişte weke xwe biharatê xwe me hiştine weke xwe xeltat hemû me hiştine weke xwe hatin tamkirin gelekî kêfa wa jê hat û piştre yanî gelek jê mesela nizbûnê me yê daîm dibêjin inu baş e we hişte weke xwe me nas kir we nekir Almanî û metbexa Sûrî bi şekil am ya Şerq Ewsatî jî gelekî gelekî xenî ye bi xwarinê yanî gelek xwarin tê de hene. Gelek xwarinên bê goşt hene. Ev tişteke tawa niha li Ewropa û belkî li dinyayê hemû jî gelekî pêş de çê û yanî yê ku direxibine vê xwarina bê goşt zehf in û ji xwarina Sûrî û mentiqa me yanî gelek jê bê goşt in û ma zalik gelekî xweş in. Li vê dê mesela tiştê bê goşt ne gelekî xweş in bes mecbûrî dixwin. Lê tişta li vê dê em çê dikin bi وكان بطريقة اورجينال يعني بê تغييرات مخزن تدا طبعا شنو ديجي ويد ميزين اجواء مطعمي يعني شرقي بحت وكا وكا بيجي الف ليله وليله وكا قصره كما تشيكي دجاج مطعمش ندروفا. Terîqa xwarinên pê diqedimênin jî em sînîkê wilo diresimênin yanî ne nola xwarina û wilo hinekî ji vê hinekî ji vê hinekî ji vê dine ser. Em dihawilinin sînîk bi xwe jî wilo yanî teqdîma wê xweşik be ji bo çav dixwe berê dev û tişta dî jî wê dimeyizênê xidmeta tê de gelekî baş e lano mal hemû jî teqrîben Ji hemû derê dinyayê yên cem me dişixulin ji dilê xwe dişixulin ne eno bes hatine dişixulin eno kêfa wa ji metamê re tê û kêfa wa ji ji vê daneheva alemê ya tê de û vî cewê ku taban ev hemû jî ez ez dihawilênim dayîmen ev cewê aîlê di metamê de hebê ne cewê meselen şixul û dextê û stresê û hal û na hemû weke aîlekê bin bi hevdû re. Vêca hemû jî bêhtir ji tişta ku ez dixwazim didin. Zibûn jî yanî yê muşteriyê yan yê tê metamê bi vê tiştê dihsihê. Dihsihê nû cew li vê dê xweş e, hemû mebsût in, hemû tişt wilo weke gotî ji dil çêdibe û ji dil tê pêşiya we. Ev ev me ji xeyrî me dimeyizên yanî. Baş em behsa serdanê bikin û iqbala kesên li wê derê ji bo xwaringehên we, nirx û bihayên we, gazincê hene gelo? Em piçekî behsa vê van xalan bikin. Mêvanê me tê de metamê teqrîben serê 95% yanî Elman yê ehlê bajêr in û hinek ji bajarê û gundê dora me tên. Yanî ez çi bêjim te ser teqîmatê zibûna yanî teqîma me teqrîben ya herî bilind e di bajêr de. Ser Google teqîmatê Google teqrîben 1300 î ser ji me re Weke bê rexn danîne yan reya xwe pê danîne. Teqîma me 4.5 ji pênca ye. Yanî zêdeyî hezarî ji vayê ku nivîstî jê gelekî razî ne. Û ew jî bûne yanî ehlê bajêr ji min nas dikirin ji hinga min dest pê kirî ji piçûçkayî ji erebê meselen û ez çûme metamê û saet me ya dî bi ceweka elaqetekî jî çêbû. Meselen got tiştekê me yî çêbibe Ev metama nîne kê mesî di wa diçin ev in. Telefonê ji min divekin, e-maila ji min dişênin yan rîsalekê ji min dişênin bijin em hatin filan rojê meselen halo çêbû me re halo halo me dît çêbû û taban ev tişt hemû jî erîkar in me re ku em şixulê xwe pêş bêxin yanî. Lê bi şikil am elhamdulillah metama me ji metamê ewelê ye di bajêr de û bajarê dûrê me de û ho vê tiştê karê bînê biriya teqîma ya ku ser Google. Em bên ser karekî din ku hûn dikin. Komeleyek we bawerim we damezirandiye. Em behsa vê komeleyê bikin. Karûbarê wê çi ye û gelo navê wê çi ye û wek xwaringeh jî bûye navendekê ji vê komelerê vê komeleyê re. Belê rast e. Piştî em gihan û em weke gotî îstiqrar piçekî me re çêbû û me dest Me dest bi şixul kir, me got vê em canibê me got vê em canibê însanî û îctîmaî jî em xwe jî nedin alîkî û 2019 min û hevalne xwe yê Sûrî yanî Kurd bûn, Ereb bûn û hevalne me yê Elman bûn li cemayê dixwendin me got me weke komelekê çêkirin de em Bihêlin milet yanî Sûrî û ehlê bajêr nêzîkî hev bibin, hevdû bêhtir nas bikin. Çavekî weke hev li hevdû mezînin. Ne ino bes ino laci'in em ê erîwak hatine vê dirê na. Ev jî miletekî mezin e, miletekî mutenewe e, seqafeta wî heye. Karê gelek tişta naşî we bike û hûn jê bielmin û ew ji we bielmin. 2019 hêva şeşa me ev komela Me ava kir. Taban navê wê ne bi Almanî Deutsche Syrische Austausch e.V. Yani El Nadi El Sûrî El Almanî El Seqafî û mutebeniya cemiyê kir û min got ber cem min bê me cih da we cihê komelê li cem min li metamê ye û biriya vê cemiyê em dihawilênin û em dişixulin ser ino em elemê nêzîkî hev kin. Sûriye bi muxtelif atyafê wan e yanî û ehlê bajarî yanî Elman ew jî bi muxtelif atyafê wan ew jî gelek muxtelif in yanî nav hev de. Û em gelek neşatata dikin dem wan nêzîkî hev kin yanî em workshopê çê dikin yê seqafî meselen werşa seqafiyê Malimê dine heftê de û meselen yek heye diştexilê behsa. Yani behsa ziman dike, behsa ailê dike, carna behsa riyada dike. Yani muxtelef canib el-heyat. Li cem va çawana û cem yani cem Almana çawana û cem Sûriya çawana. Û herekê vê diştexilê, herekê reya xwe didê, alem diarifê ser hevdû, ser adetê hevdû. Yani tiştin hene em ho pê dikenê, tiştine nû hene em ho dibênê ecîmayî. Tiştine hene gelekî jî em nêzîkî hev in û weke hev in. Heyvê carekê em taştê çêdikin Internationale Frühstücke navê bi Almanî yanî El-Futur El-Alemî. Em bêjin alemî xwarinê xwe bi xwe re bên yê ku hûn çêdikin û em bi hevdû re bufê çêdikin tişta ku yanî Elman anî tişta ku Sûriye anî herekê vêje ka çil malê dixwe çêdikê û ji me re behsê dike û tev de taştê dixwin û carna hinek tên stranan dibêjin carna hinek tên elbisqê dixwin carna hinek tên şiarekê dixwînin û li heyvê carekê em vêna çêdikin ev jî mezna ye. Em bibêjin ji xwe Birêz Adnan em bibêjin ji xwe wek herkarekî helbet zehmetî hatin pêşiya we taybet jî wek koçberekî ku wa malên xwe bi cih hiştin û gihiştine welatekî biyanî bêhtir ew zehmetiyên bi ter derbas bûn çi bûn? Bi xwedê zehmetî ewwelê zehmetî ewwelê yanî tê çawa derkevî eslan ji welat yanî te dî rê zehmet bûn û yanî xetar jî bûn. Ev zehmetî ewwel e tu çawa derkevî. Zehmetiya duwê mesela di rê de yanî ew jî xetar e. Alem gelek jê der tê de di wê xetarê de derbas bû û gelek jê derbas nebûn jî yanî. Piştî min hot gihê Almanya zehmetiya ewwelê Tê çawa xwe qane kê ino tişta berî niha çû divê tu ji nû ka ve dest pê bikî. Yanî tê tê rêka nû ji xwe re rismênê û lê şixulê. Piştre em ho zanê no ziman zehmetiya ewilê divê em ho zû ziman xilas kê. Ev li cem min ne gelekî mişkile bû ez zû dielime zimana yanî min ziman zû xilas kir min alim nas kir bes zehmetiyê ku ji dî jî min ho pê Yani şixul dem ho pê têşê yan ho pê sekinê terîqa li vê dê ev yani Elmanya pê şixulê ne weke cem e ya li vê dê bîrokratiyê ewelawê heye teliyayê nîne. Yani ew ereba felafla mesela hoş xwe re dibêje eno ma çi erebek felafla ez ê raşmê de ez ê kirim ez ê xwarina xwe tê de ez ê firoşim. Lê icraatê me ji wê erebê re çêkirî nekîmî icraatê ku yani ez metameka 400 metre em çêkirî. Terxîs jêr divê, terxîsa siha jêr divê, terxîsa belediyê jêr divê, terxîsa bîa jêr divê, muhasibdarî bi ji te re divê, gelek kaxaz ji te re divin, gelek uqûd ji te re divin. Yani ewela wê heye taliya wê nîne. Li cem me mesela Rojava tişta herî sehil eno tu herê şixulekî ji xwe re vekî yanî tu herê dikanekê vekî yan meşrûekî vekî yanî ne wilo zehmet e lê ev icraatê yanî kaxez û bîrokratiyê ya li Elmanya tişteke ecêb e yanî Mo pê re nakê der û mo mo pê re gelekî teebê. Taban murûnet jî sifir e li vir. Murûnet tiştekî de nîne. Hemû tişt berî niha nivîsandiye û divê tu weke qelemê weke wan nivîsî mo çêkî. Yani ebeden murûnet nîne mo bêje yani mitre tu bêje mitrek ji min lazim e mitrek û santînek bê qîma xwe nahênin yani. Gelekî wilo ev tişt ev jî muxtelif e li cem me. Murûnet cem me heye yani dibêjin tamam xem nakê mişkile nîne vir de wir de. Lê li cem wa ebeden murûnet nîne. Icraatê we mueqed in û mutewel in. Hemû tişt gelek wext cêr divê. Ev ev tişt bi rastî gelekî mihot teebê din yanî. Baş e birêz Ednan li dawiyê jî ji xwe ber ku dema me jî ber bi dawiyê ve diçe. Gotinek dawî û çawa hûn dixwazin vê projeya xwe ya ku we daye destpêkirin berfireh bikin, çi plana we ji bo dema bê heye? Xwedê dixwazim dîsa di mecalê xwarinê û çêkirina xwarinê de bimînim. Niha em sîstemeke nû çêdikin ji metama re. Em ê hewlên çima heteke trênê heye di Elmanya de em nefsa wê sîstemê li wir çêkin. Ji ber xwarinê ku li me hetê trêna nefsa wan e li hemû derê yanî McDonald's e, Burger King e, KFC ev xwarinê ev ê fast food in. Bi cem dixwazin sîstema xwe bikevine tê de û niha li Bahnhofa yanî meheta trêna bajarê xwe me me dikana ewel bir û em niha li dîsa li kaxez hat şixulin terxîsê wê navê wê nav food station bê yanî meheta xwarinê li cem meheta trênê bê daîmen. Û wê daîmen çar yan pênc yan sê metbex tê de hebin. Yanî metbexa erebî, metbexa tirkî, metbexa îtalî. Em ê wilo vêce piçûçik çêkin di hundirûyê wê de. Em têkevin metamê de bes çar metam li pêşiya te ne. Belê. Gelekî spas. Ev planê me yê roja pêşerojê ne ye. Gelekî spas. Em jî serkeftinê ji bo we dixwazin. Guhdar û şopînerên me ji xwe bi vî rengî jî beşê me yê hevdîtinî bi dawî dibe. Em berdewam in lê piştî vê navbera ku.